Temaşevanên û guhdarên Xwebûnê, dîsa ji bernameya Mijarek û Mêvanek em ê dîsa bi we re bin û vê carê em ê berê xwe bidin Rojava û em ê li ser radyoyê biaxivin. Wekî hûn zanin Radyo FM Star heft sal berê li Qamişloyê hatibû damezrandin û di 15 Kanûnê de heftemîn salvegera xwe pîroz kir. Em ê jî li ser heft saliyên Radyo Star biaxivin. Niha li gel me Endama xebatkara radyoyê Birêz Lîlav Hesen heye. Birêz Hesen hûn bi xêr hatin. Gelek spas ji bo te û her kesê li me guhdar û temaşe dike. Gelek spas. Serî de em heftemîn salvegera damezrandina radyoya pîroz dikin û em dibêjin bi xêr û xweşî bin. Gelek spas li we, li her kesê ku li me temaşe dike, hemî rojnamevan û hemî jinan pîroz dikin. Gelek spas. Birêz Lîlav niha heft sal berê di 15 Cotmehê de bi dirûşmeya Dengê Jin û Jiyanê Radyo FM Star hat avakirin. Di serî de armanca radyoyê çi bû û we bi çi armancê radyo damezrand? Belê dubare ji we hemiyan re dem baş. Ji xwe te jî da diyarkirin ku di bazayê kanûna 2017 de di bin dirûşmeya Dengê Jin û Jiyanê de Radyo Star FM yekem radyoya xweser Him li seranserî herêmê Bakur Rojhilatê Sûrî hem mirov dikare bêje li Rojhilata Navîn bi giştî yekem radyoya xweser e ew e dengê jin û jiyanê Star FM e. Ji xwe her kes jî zane ku li Rojava Bakur Rojhilatê Sûriyeyê şoreke şoreşeke jin hebû. Jinan di vê şoreşê de pêşengtî kir, rol lîst hemî qadan de. Çi qada siyasî be, qada civakî be, qada leşkerî be û di hemî waran de cih girt û pêşengtî jê re kir. Loma pêwîstî hebû ku em bibêjin sazî an jî dezgeheke taybet bi jinan dengê jin be, rengê jin be were vekirin. Ji xwe beriya wê jî ajansê jin hatin vekirin bi navên cuda cuda sedema ku êrîş li serê dihatin kirin her dem û dem navê wê dihate guhertin. Paşê pêwîstî hate dîtin ku Em bibêjin radyoyeke jin hebe, tê de dengê jinan, nerînê jinan, helwesta jinan tê de were pêşkêşkirin. Lema jî ji ber ku salekê amadekarî jê dihatin kirin, vekirina vê radyoyê di pêvajoyeke pir hesas de bû ku di wê demê de seranserî herêmê Bakur Rojhilatê Sûriye û Rojavayê Kurdistanê di bin ambargoyeke pir giran de bûn. Li kêleka wê êrîşê ku li ser herêmê ji aliyên çeteyên DAIŞ'ê û Cebhet al-Nusra ku li ser herêmê wî çaxî hebûn. Ji xwe her kes jî zane ev rêxistinên terorîst bi fikra xwe tundre û li dijî jin in. Lewma jî armanca me sereke ew bû ku em dengê jinan derbixin, em helwestê jinan derbixin, em ji va bibêjin sazî û rêxistinê tendurist re hûn bêjin hûn nikarin dengê jinan xurt bikin û ku em bikarin bibin dengê şoreşa Rojava, şoreşa ku şoreşa jin tê naskirin bi dirûşmeya dengê jin û jiyanê di pazahê kanûna 2017an de Me dest pê kir û heya roja îro jî bê navber xebat dayîna meşandin, kar dayîna meşandin, em bibêjin serkeftinek bi serê xwe bû ku mirov kar ve pênase bike. Belê. Di 2020 de duyemîn konferansê de biryar hat biryar hat girtin ku radyoya we êdî ne tenê li herêma kantonê bi taybetî li kantona Cizîrê ne tenê li Qamişloyê li kantona Cizîrê weşanê bike. Yani çima we pêwîstî bi biryarek wisa da û Niha heta kî dirê hûn karin weşanê bikin? Belê rast e yanî wek te jî gotî ku dema di 2017 de hate vekirin tenê li bajar û çend bajar û gundê derdora wê ev radyo dihate kişandin. Lê di 2020 de dema konferansa duyemîn ya sazî û rakandina jin hate lidarxistin dûr de Pêşînyar hat û biryar hate girtin ku Star FM weşana xwe li ser tevahî herêma Cizîr bike. Çi pêwîstiya wê bû ew bû ku em dengê jinan di hemî qadan de, di hemî bajaran em karibin xwe bigihînin her jineke ku lê hebe em bikaribin xwe bigihînin wir. Ji ber min got ku Star FM yekem radyoya ku li ser asta Rojava Bakur Rojhilatê Sûriye yekem radyoya jin e. Lewma jî pêwîstî hate dîtin ku em weşana xwe berferehtir bikin. Em bikaribin bigihîne tevahî em bibêjin beşê civakê di nava vê herêmê de. Ji xwe weke ku me got jî destpêkê di weşaneke teng de di çarçoveyeke pir biçûk de weşan dikir. Lê niha ji bajarê Dêrikê bigire heya tu bigihêje bajarê Hesekê, gundê derdora wê, her wiha li Bakurê Kurdistanê jî li hin bajaran tê kişandin. Ji xwe li serêka înternetê jî li her derê mirov li her çar parçeyê Kurdistanê be yan li derveyî welat jî be, bi rêka înternetê dikarin zindî li Star FM guhdar bikin. Baş e we got yekem radyoya ku jin tê de cî digirin û ji bona jinan weşanê dike. Ev tenê ji bona jinên Kurd an ji bona jinên Ereb, Suryan û hemû. Pêkhateyên herêmê weşanê dike. Belê niha ji xwe li Rojavayê Kurdistanê erdnîgeriyeke pir cuda ye ku Kurd, Ereb, Suryan, Çerkes, Ermen her kes bi hev re jiyan dike ji sedê sala û heya roja me îro jî bi hev re bi em bibêjin jiyana hevbeş bi xwişk û biratiya gelan li ser vê herêmê Berê mînakeke wilo hebû, niha ji xwe di radyoya me de jî ne tenê em bibêjin zimanê kurdî heye, na zimanê kurdî heye, erebî heye, berê du salan bi zimanê suryanî jî bername dihatin pêşkêşkirin. Yanî îdî di radyoya me de ku 24 bername têne pêşkêşkirin, di nav de bernameyê kurdî û erebî ne, nûçe bi her du zimanan têne pêşkêşkirin. Ji ber ku herêma me Me got jî yanî bi Kurd û Ereb û Suryanê xwe tê naskirin. Lewma jî hemî beşên civakê, hemî beşên ku di nava vê civakê de jiyan dikin, di Radyo Star FM de jî roleke xwe dilîzin. Rastî mirov niha meyze dike ku li Rojavayê Kurdistanê li herêmên mîna Tebqa û Reqa û Minbicê jinên Ereb jî dûr de pêşengtiya xwe kirin, jinên Ereb de jî dûr de xwe îsbat kirin. Lewma jî Star FM hemî beşên civakê, hemî dengê tevahî jinan e. Ji ber ku şiara me dengê jin û jiyanê ye, jin û jiyan tenê bi jinê Kurd ve negirêdayê, bi hemî jinên ku li vê herêmê jiyan dikin, ew jî rola xwe an jî dengê xwe di Star FM de dibînin. Belê, we got bi gelek zimanan weşanê dike, ê bêguman bawer im di nava rêveberî û di nava xebatkaran de jî Jinên ku bi zimanên cuda weşanê dikin jî hene. Yanî tenê kurmanc na, hem her wiha ereb û suryan jî bi zimanê xwe weşanê dikin. Belê rast e. Yanî me got ku ekîpa Star FM nêzî 18 jinan pêk tê. Hemî jinên ku bi temenê xwe ciwan in. Di vir de te got yanî ji kurd û ereban e, her suryan jî tê de bi bernameyên xwe yê taybet tê de cih digirin. Ji xwe yanî dema ku me dest bi vê navendê kir tenê me bi du xebatkaran dest pê kir lê îro jî em gihane nêzî 18 xebatkaran bê navber bi hev re dayîna meşandin. Yadî rastî mirov îdî mirov dikare ku bêje Star FM dikare ku di nava civakê de xwe îsbat bike û rastî bibe dengê jin û jiyanê. Yanî destpêka ku Star FM hate vekirin Her kesî digot ji ber ku mînakên sazî û dezgehên çepemeniyê li herêma me bi taybetî dema ku rejîma Be'sê li vir bû, tiştekî bi vî rengî li herêma me tune bû û hevayê jî pir kêm bû û tenê kesên alîgerî rejîma Be'sê tê de cih digirtin. Lê bi şoreşa Rojava bi vekirina sazî û dezgehan Êdî hemî jinan tê de rol lîst û em bibêjin cih girt. Belkî me gelek zehmetî jî kişandibin di destpêka wê de lê bi hevgirtinekê bi hevaltiyeke xurt me dikarîbû em radyo heya roja îro bibînin ku îro em di heft saliya wê re derbas dibin. Yanî ev jî mirov dikare bibêje ku Star FM destkeftiyek ji destkeftiyê şoreşa jin li Rojava Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ye. Wekî naverok em qal bikin bêtir li ser çend babetan mijaran weşanê dike li ser çandî, civakî, aborî, siyasî bawer dikim tiştê ku qasî me lê nerî çandî, civakî, leşkerî û siyasî weşanê dike bi taybetî milê jin. Hûn karin hinkî qala naveroka bikin bi taybetî kîjan bername di pêş de nin, kîjan bername tên guhdarkirin, di aliyê muzîkê de bernamek çawa tê pêşkêşkirin, hûn karin hinekî qala naverokê û bernameyan jî bikin baştir. Belê rast e. Ji xwe yanî destpêka xeftan xwe de jî ku min got ino jin di hemî waran de cih digirin. Bi bernameyên Star FM de jî di hemî aliyan de têne pêşkêşkirin. Bernameyên siyasî bin, civakî bin, hunerî bin. Heya bernameyên zaroka ku mirov dikare bêje bêjin para zarokan jî di Star FMê de heye. Bernameyê leşkerî bin ku jiyan û tekoşîna şervanên YPJ'ê li vir li herêmê dide diyarkirin. Jiyan û tekoşîna hevalên şehîd ku di oxira vî welatî de canê xwe feda kirin. Em bêjin di qada siyasî de nerîn û analîzê jin di vê warê de çi ne? Biriya bernameya Rojava Jin û Hedes El Mer'a bi zimanê erebî têne pêşkêşkirin. Bernameya Berçem ku jinan di warê hunerî de jin çiqas xwe pêş dixin ji ber ku huner jî em bibêjin roleke sereke di nava vê şoreşê de lîst. Bernameyên em bibêjin muzîk stranê ku di radyo de jî têne pêşkêşkirin ji xwe bi hemî rengê xwe ye bi hemî zimanan e. Di vir de bernameyên daxwazî têne pêşkêşkirin gel zindî zindî tevlî be radyoyê dibe daxwazê xwe dixwaze stran bin em bibêjin daxwazên cuda cuda bin bernameyê pêşbirk him pêşbirka mezinan him pêşbirka zarokan ku di wir de jî pirs têne kirin piştî di derbarê bi taybetî erdnîgeriya Kurdistan de di aliyê wê çandî de di aliyê wê cografî de. Û di hemî aliyê wê ê hunerî de jî tê de destgirtin, di wir de kesê ku tevlî jî dibe xelat werdigire û em bêjin di warê civakî de xwe yê ku vê alî hemî birêve dibe qada civakî ye. Bernameyên civakî jî ku bi zimanê kurdî û erebî têne çêkirin ji nav jin di nava civakê de çawa xwe birêve bir, çawa cih girt, çawa karîbû ji pirsgirêkê civaka xwe re bibe persiv, ev hemî mijar di Em de bi bernameyê wê cûr be cûr têne destgirtin. Ji xwe rojane jî bernameyê me yê rojbaş heye. Hem bi quncikê xwe yê cuda cuda em bibêjin pêşkêşiyê dike ew jî bernameyekî zindî ye. Yanî em bibêjin em heya asteke pir baş guhdarê xwe di rêka bernameyê xwe yê zindî de nas dikin ku yekser zindî tevlî radyoyê dibin, bernameya rojbaş be, bernameya civat be, daxwazî be û pêşbirka biçûk û mezina be. Yanî di vir de Em didin dide xuyanîkirin ku çiqas êdî guhdarê me bi saziyeke jin, bi radyoyeke jin kêfxweş in û dengê xwe dibînin rastî. Belê. Rojê çend saeta weşanê dikin û ji van çend saetan çend saet zindî nin? Saetên pakêt weşanê dikin hene an na? Belê ji xwe weşana me jî ji heftê sibehê heya dehê şev dewam dike. Ji xwe bernameyê zindî jî rojane têne pêşkêşkirin. Bernameya Rojbaş weke min got ku bernameyekî rojane ye. Rojê saetekê weşan dike. Bernameyên pakêt jî di nav de tên. Ji xwe nûçeyên kurdî erebî jî saet 9 û 10, yek du du û 57 ji xwe 57 berfirehiya nûçeyan e. Min jî qala wê nebikira. Min ê gota rojê çend saetan bultenên weşanên nûçeyan pêşkêş dike ji ber ku ragihandin e di heman demê de û ragihandina nûçeyan agahdarkirina civakê jî girîng e. Bawer dikim beşek girîng jî ji bo nûçeyan parve dike. Nûçeyan tê veqetandin belê rast e. Danê sibehê, danê nîvro û danê şev jî ji xwe danê şev berfirehiya nûçeyan e. Danê sibehê û nîvro jî kurtenûçe ne. Rojavên dawî Em ji guhdaran re parve dikin. Ji xwe me got bernameyên pakêt jî tê de cih digirin. Her wiha ji ber ku gelek bernameyê me hene ku jin bi xwe hatin serdana radyo kirin gotin dixwazin di Star FM de bername pêşkêş bikin em jî di Star FM de cih bigirin lewma jî bernameyê pakêt ji aliyê vajnan ve têne çêkirin û ji bo radyo têne şandin wekî dîtir jî bernameyê zindî rojane têne pêşkêşkirin. Belê. Hinek em tabloya guhdaran binerin. Guhdarê we bi taybetî kîn in û rêjeya guhdaran çi qas? Belê rastî yanî min destpêkê jî got em rastî gelek zehmetiyan ji destpêkê an jî neqebûlkirinekê hatin. Di destpêka avakirina wê de ji ber ku min got herêm di rewşeke pir zehmet re derbas dibû û saziyeke xweser li herêmê ku jin tenê tê de Karê ragihandinê bikin tune bû. Mirov dikare vê bibêje tune bû. Lê me karîbû em li hemberî vê yekê jî kar bikin û tekoşîn bikin ku me karîbû em xwe bi wan bidin qebûlkirin. Yekser niha dema ku em dadikevin nav civakê dibêjin dengê jinan hat, em jî dixwazin bi we re nerîna xwe parve bikin. Ev jî Kêfxweşiyeke pir mezin e em dikarin bibêjin ku em bibêjin bibêjin zehmetiyek an jî kelemekî li pêşiya me me karibû em bidin şikenandin û em derbasî nava civaka xwe bibin civaka ku em tê de jiyan dikin yanî rijaya guhdaran mirov nikare tam hejmarekê bibêje lê mirov dikare bêje heya asteke baş Tevlîbûn ji Star FM'ê re tê çêkirin. Min got jî bi rêka bernameyê xwe yê zindî em dikarin vê yekê nas bikin. Rijayê herî zêde rêwiyê ku li ser riyan re derbas dibin ji ber ku herî zêde radyo di erebeyan de tê guhdarkirin. Rijayê herî zêde ew e kesê ku rêwî ne û li ser rêkan e tevlî radyoyê dibin. Di bernameya zarokan de jî hejmareke pir mezin mirov dikare bêje ji zarokan Bi tevlîbûna bernameyên pêşbirka zarokan û bernameyê zarokan ev dide diyarkirin ku mirov dikare bibêje nabêjin ku tam hemî civak lê ji nîvê civakê bêhtir me karîbû em xwe bigihênin wan. Belê. Em gelek spas dikin birêz Lîla. Gelek spas ji bo we jî kêfxweş bûm ku we derfet da me û em kirin mêvanê xwe. Belê em gelek spas dikin. Dîsa dubare em heftemîn salvegera damezrandina Radyoya FM Starê pîroz dikin û em dibêjin serkeftin ji we re. Gelek spas ji bo we jî spas. Belê temaşevanên guhdarên Xwebûnê di bernameya mijarek û mêvanek de vê carê me mijara xwe kir Radyo Star û me xwest di heftemîn salvegera wê binêrin ka di nava heft salan de xebatek çawa kirî û bernameyê çawa pêşkêşî xwe dike, pêşkêşî civakê dike. Em hatin dawiya bernama xwe bimînin di nava xêr û xweşiyê de dema û xweş û geş bin.